Birayên ezîz, xwişkên delal û hêja. Bira û xwişkên Misliman ê ku daw û doza dînê Îslamê dikin, ê ku qedr û qîmet didin dînê Îslamê, qedr û qîmet didin baweriya Îslamê, ê ku jiyana xwe gora baweriya dînê Îslamê dimeşînin. Lazim e em bi tev vî tiştî em xwedî vî zimanê derbikevin. Em qedr û qîmet bidin zimanê Kurdî. Em bi vî zimanî biaxifin, em bi vî zimanî binivîsînin, em bi vî zimanî bixwînin. Em zarok û malbatê xwe lazim e em hînî vî zimanî bikin. Lewra birayên ezîz, ev ziman û hemî ziman ji yekîtiya Rabbê Alemê ye, ji mezinatiya Xwedayê me ye. Hemî ziman nîşan û elametê yekîtiya Rabbê Alemê ye. Ji ber vê yekê birayên ezîz, lazim e ku çawa em xwedî dîn û baweriya xwe derdikevin, em dîsa xwedî zimanê xwe jî, xwedî urf û adetê xwe jî, xwedî çand û dîroka xwe jî derbikevin. Ev tişta jî lazim e. Û heval û bira û xwişkên ezîz, ê ku zêdetir xwedî zimanê kurdî û çand û dîrok û urf û adetê xwe derdikevin, lazim e win jî bi tev vî tiştî xwedî dînê Îslamê derbikevin. Lazim e win qedr û qîmet bidin dînê Îslamê, win qedr û qîmet bidin baweriya Îslamê, pêxemberê Îslamê, muqeddesatê Îslamê. Lazim e win jiyana xwe gora dîn û baweriya Îslamê bimeşînin. Lewra birayên hêja, hevalên ezîz, em miletekî wisa ne ku em beriya pir mileta em hatine û me dînê Îslamê qebûl kiriye. Me ev dîna ji dil û can qebûl kiriye, ne bi zulm û zorakiya kesê. Me ev dîna, ev baweriya Îslamê ji dil û can qebûl kiriye û em xwedî vî dînî derketiye heta îro. Lazim e em vir şûmatir jî em çawa ku xwedî ziman û dîrok û çanda xwe derdikevin, wisa em xwedî dînê xwe, xwedî baweriya xwe jî derbikevin. Lewra Rebbê Alemê ji bo em wî nas bikin em şandine dinyayê. Yanî hatina me na dinyayê ji bo naskirina Rebbê Alemê ye. Lazim e ku em Rebbê xwe nas bikin û em jiyana xwe, heyata xwe gora xwastinê wî bimeşînin û pêşta bixin. Em qedr û qîmet bidin va her du tişta, vana ne cudayê hevdûn in. Yanî qedr û qîmet çawa ku em didin dînê xwe, lazim e em bidin zimanê xwe jî. Çawa ku em didin zimanê xwe, lazim e em bidin dînê xwe jî. Ji ber vê yekê bira û xwişkên ezîz, baweriya dînê Îslamê qedr û qîmet dayê zimana, qedr û qîmet dayê însana. Ziman tiştekî girîng e di dînê Îslamê de. Yanî baweriya dînê Îslamê û qedr û qîmet dayîna zimana evna ne dujê hevdûn in. Yanî ne ziddê hevdûn in. Lazim e hem me ra qedr û qîmet bide dînê xwe, bide baweriya xwe û dîsa me ra qedr û qîmet bide zimanê xwe, bide dîrok û çanda xwe. Evna ne cudayê hevdûn in û ne jî dujê hevdûn in, ziddê hevdû jî nin in. Ji ber wê yekê ev tişta ji dilê min hat û min xwest ez ji bira û xwişkê xwe ra viya pavra bikim û bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.